Li Bakur Rojhilatê Sûriyê Odeya EMCC an Odeya Navendî ya karê hawarçûyînê bi mebesta şopandina COVID-19 li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê hatiye damezrandin. EMCC girêdayî heyva sor a Kurd e, Ode bi mebesta naskirina şopa COVID li Bakurê Sûriyê û her wisa biriya karê ser 24 saetan karê peywendiyê bi kesên bigo bi gumanin bi pita koronayê ketine. Yekser ev navend, emplansên xwe ji bo pêketan rê dikin. Tekdor Ciwan Hemên û bedarekî Odeya EMCC ya bajarê Qamişloyê ji dengê Emerê kare diyar kir got karantîna derketinê bandoreke erênî li ser kêmbûna pêketiyên koronayê kiriye. Ê melce me meselen îtîsalatê ji vê odertên kêm dibin. Meselen rojê 30 mesxe gimel derkê çêdikirin ana kêm bûne. Kêmtir bûne, belkî reqam bi diqe nexuyabe bes kêm dibin meselen. Robro hinka telefon vedkir meselen nexweşê li filan gundiyê dêşe grûpek me heyî dire em cer bê teqyîm saturation ekseca wî dibe elamatê wî hey wî bi li gor cedwela li ceme nû ev hacetê her meşfakê an meselen li malê dikare mualeca wî bike ev nisbana kêm dibin yamê hecirdi yanî Odeya hawarçûyînê pêşniyar û lêkolînên xweş bo bi şana aloziyê ya koronayê pêşkêş dikin û li gorî lêkolînan tê naskirin kîjan herêm xeterî heye û pêdiviya wê bi çirê giran jî heye. Li gorî encamên şopandinê dê li bajarê Qamişlo û Hesekê Raqa û Tebqayê di roja pêşema vê hefteyê de û sedrêjahiya 10 rojan wê qedexeya çûn û hatinê bi cî bibe. Dr. Ciwan Hemê da zanî li seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê 25 grûpên testa PCR hene û li gorî standerên rêxistina tendurustî ya cîhanî UPPMSF hatine perwerdekirin. Nisba me hîn wekt dibe lojîk mantiqiye hîn zêdewlo bela nebûye û hêviya me bi vî milletê heye gi alîkar bim saziya xwe tendurustiyê bi heyva sorî Kurd re gikaribin em me biparêzin ji vê karîseta hanê. Hêjaya gotinê ya goşana aloziyê ya COVID-19 li Bakur Rojhilatê Sûriyê li çar bajaran qedexeya çûn û hatinê ragihandiye. Ew jî li bajarê Qamişlo, Hesekê, Raqa û Tebqayê û beriya wê jî li bajarê Dêrikê û Kubanê hatibû ragihandin beriya gocareke din derbasî qedexeya sînordar bibe. Hata zanîn got heyva sora Kurd li ser asta Bakurê Sûriyê 5 nexweşxaneyên taybet bi pêketên COVID-19 amede kirine. Ew jî li bajarên Dêrikê, Hesekê, Minbic, Tebqa و کوبانی زانا عمر دنگ امریکا قامشلو